Dem baş te re çawa ye? Ser çava bi xêr û silamet ya helen. Ez kam te nas bikim? Navê min Ebû Cûdî. Ser çava. Tu ji bajarê Tirbespiyeyê ne? Erê ez Tirbespiyeyê me. Û tu li vir kar dike? Ha karê me be. Sax be Rabbî. Çiqas te tu vî karî dike? Xwedê ev teqrîben 12 13 sal a. Hereka sûkê heye ya ça? Walla hereke tune ye. Ji eydê û vir de hereke medûm e ji binî tune ye erê walla. Çima hereke Ê bi Xwedê nîne sal nexweş e, mûsim tune ye, baran tune ye, mewad biha ne yanî rixm ino dolar û hinkî da dikevî ketiye jî bes tişt biha ne. Xwedê miînê alemê bê. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane ev tûrikim re ye. Em pirsê xwe û diyarê xwe xistiye. Em her hefteyê carekê em dirin bajarekî, îro jî em hatin bajarê Tirbespiyê. Ser serê em ser çava we Tirbespî newirand. Ehla û sehla. Wey sahib Rebbî. Em jî hatin me te dît me got ka em werin cem te pirsa xweş te bikin. Ser çava bi xêr û Wey sahib çavê te nêşin. Ez ê pirsa xwe bikim. Tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Tu hazir î jê re? Kerem ke em zanibin em ê diyarî bikin. Dê zanibin inşallah. Belê stran e. Tu strana çawa ne? Na ez strana ji binî le Ne. Ez te re bikarim. Ez ê navê stranê ez ê bêjim ez ê bêm a kîjan hunermendî. Ê bêj min zanîbû bêj te re bêj. Ê de ya. Dibêje strana ku dibêje birîndarkirin bi xerîbiyê ya kîjan hunermendê kurd e? Ne Ciwan Haco ye. Ez te li xeyalata bêjim ya tu bawer jê? Ez bi eyn Ciwan Haco ye ev e. Ez xeyalata bêjim. Dibêje Ciwan Haco, Hozan Serhed, Mem Ararat, Xelîl Xemgîn. Wallah te behsa Xelîl Xemgîn kir vêj ez ketim şekê de. Ya me ser şexaliya xe min Ciwan Haco. Ciwan Haco ha. Bê bihîstî ev stran. Xwedê ev strana wî a. Ha. Bawer jî a tey dawî. Wallah ez inşallah. Her bijî ji ter te bersiva rast da. Beyz xeyaleta bêjim te a rast got. Erê. Kerem ev jî diyariya te ye. A te jî xweş. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Wallah ehla û sehla bi we bajarê Tirbespiyê û saeta we xweş.